Li bajarê Wêranşar li Bakurê Kurdistanê 22 gundên Êzidiyan heyne. Ji wan jî gundê Burc ke bêtiriya Êzidiyan di vî gundî de nihat rûnîn jimara wan 25 gund in. و li gundên dî jî geleka ji wan rû li Ewropa kiriye lê hinek ji wan heta niho li ser milk û malên xwe mayîne و jiyana wan bêtir li ser çandinê ye yan jî li ser xwedankirina terş û tewalî ye. Li Êzîdxanê de em ê behsa van gundên Êzidiyan yê li bajarê Wêranşarê bikin. Viya Bircê em kîlometrekê ser wêran şehrê re ne û em gundê Bircê yê, em gundê Êzdiyan e, ê Masakî yê û muxtarê me heye şikir nav me de yê. Muxtar ji me re baş e û tu teade zor zalimî nagiyê me. Em li vê derê em giş xwe wek bira ne. Hîç em û sulmanetî em tişkî ji hev û du çê nakin. Kirîbê hev in, em ji hev xweş in. Û gundê Êzdiya li dora me pir e. Olaxçî yê, Kermê yê, Xirbê Belek e, Zewra yê. Gundê Êzdiya li vira pir in. Û ê çûna Alman jî vedigerin tên ji xwe re wara şên dikin. Xweş e şikir vê derê. Derbas dibe. Ê gêçima wan tedî pembiyê wan heyî, erdê wan heyî, bîrê wan heyî. Ê me bi xwe em li ser pezî ne. Em gêçima xwe pez dikin. Û tu tiştek tune yî. Malê Sûriyê têne cem ew jî wek birayê me ne. Êzdiyê me hene. Û gundê me bi xêr e. Gelkî xêrê xwe didin. Îstî Wêranşar hene. Li Midyadê hebû neman. Li Bişêriyê du sê çar mal mane çan Xwedê zane sê çar mal mane. Wekî tune ne. Biçûne Ewropa. El direk di tune ne. Wêranşar hene, li Bişêriyê hene û li Midyadê hebû Midyadê giçûn. Tune ne wekî din. Çan ser milkê xwe bi daha baş çima ne baş. Çima ne baş? Milkê wan milet nikarin 50 donimî bikiri ê me hezar donimê xwîştin û çûn. Hezar donim erd ne demek. Gelek. 500 donim hiştî û çûyî. Ama wekî di miletê me nikarin 50 donimî heyî însan heyî nika 50 donimî bikiri li virê cardin. Ê me hezar donimê xwîştî çûyî. 500 donim erdê hiştî çûyî. Gundê Êzdiya pir bû, li vê dirê pir bû kes nema got tenê çûn Almanya, koçber bûn çû Almanya. Ê gundê ê pir li vira mayî birc. Birc. Me tim me vira me bernedayî tim em di vê derê de merkezgîrî de em tim tê de mane. Ji berê ji bav û kalê me de em tim di vê derê de em tê de mane. Gencî merî ser xwe bû. Îro yaştî merî bûyî, merî ji vira nika derhanî, her derhanî em berê we li cem pez bûn, berê heywê dewêr bûn, em li koçeriyê bûn, her tiştî me dikir. Îcar yaş çû. Jinkê me kar nakin, jinkê me tembel in, karê hundir dikin. Ê xwarinê yê firax in, hundir re mekînek in, em karê wan dikin, em pîrekê xwe karê çolê pîrekê xwe nakin. Narin çol molê kar, karê hundir re. Ê bi Xwedê qey ji xwe dilê wan hev hez dike hev tînin. Keçê me li Elman in û Êzdîn û ji xwe re diherin tînin. Keçê me li vir tune, keçê me gil Elman in. Îcar her keçikê Êzdiya ji Îraqê ji xwe tînin. Rojiyê me ê şêşim digirin, ê xwedan digirin, ê xwî Êzdî digirin, qurbanê şer jê dikin, nan didin, meywe bela dikin. Kî çi ji xwe çi bike ji teyî ji wan re ew e. Xwedê ez li Wêran Şehrê ya Şemî em berê li gunda bûn em ji gunda hatin Wêran Şehrê ji Wêran Şehrê ez bû bûk ez hatim Bircê. Adetê me em derin xwazgînçî û em derin dixwazin û em hine dikin û em dikin bûk û em tînin dawetê lê dixwin û û em derdixwin û ahwanî. Tilkê vê derê em ewê şeva hinê em kiras û xeftan lê dikin. Û şeva hinê em ê şeva riya ewil em kiras û xeftan lê dikin û şeva hinê em gelînlix lê dikin ê hinê. Û riya dawetê jî em ê spî lê dikin. Em pez xwedî dikin, em karê hundir mala xwe dikin. Ê mesela em derce bi cîranekî rûdinên. Em ji xwe pîrek li hev top din rûdinên awanî ye. Û em rojiyê xwe digirin, rojiyê şêşim sisiya digirin û yê xwedan digirin û yê xwe êzî deynê me yê em digirin, eydiyê xwe çê dikin. Em edeta me wanî ku ye. Em niha rabûn û rûniştina me li ser kurdî ye. Ne wek we Îraqê ye. Edetê we Îraqê hîn jê me zêdetir in. Çi hûn giş êzdî ne, şêx in, pîr in nav we de ne, gişî ji wer dibêjin. Ê me te dî şêx û pîr nav me de tune yî. Şêxek ji Alman tê miryakî tîne didefinîne, qewla ser dibêjin û diherin. Şolê min çi ye? Şolê min pez e. Zargî min li vê derê ne. Pez xwedî dikin. Ew ê pezê xwe biçêrîne, ê bîne. Ez ê bidoşim. Ez ê ya bikim penêr ya bikim mast. Ez penêrê xwe difiroşim. Ez masê xwe difiroşim. Wîha wî em berxê xwe difiroşin. Gund Olaxçî mayî, Birc mayî, Kermê mayî, Xirbê Belek mayî. Zimanê me gundê me Olaxçî, Kurmancî jî Olaxçî, bi Tirkî jî Olaxçî. Xirbê Belekê, Bircê, Birc ew jî bi Kurdî jî bi Tirkî jî Bircê. Axmastê û Kermêyî ev. Gundê Dehenê, Zewrayî, Mela Qecerê, Îşxanê vana kes tê de nemane. Wa gundê mane Êzdî ne. Ev ê milet tê de mane Êzdî ne. A birc vêya goşa qalekê mayî birc bi va kevran tê xwendin. Sed sal berê çê wî ye. 80 sal berê çê wî yî. Ez vekî qala çikek a Ermeniya bûyî wa qala xera bû va goşa mayî. Navê vê goşê jî birc nav vî navî tê xwendin. Adetê me bûkê xwe em siyar dikin û em hine dikin û em xêlî dikin û em dikin ereba û em digerînin û em tîn datînin û û îdiya xwe em dikin û em qurbanê şer cê dikin û em boraqa çê dikin û em nan çê dikin û ah. Heydiya me qurbanê heye a êzdiyê ya rojiyê rojiya me. Her ke bi edeta xwe ma. Her yek edeta xwe ya. Eydiya yeka em çê dikin, em eydiya rojiyê çê dikin, em a qurbanê çê dikin. Em nan çê dikin, em pes şer cê dikin, berxa şer cê dikin, kara şer cê dikin. Gelek gund hebûn û gund jî ji gundê Êzdiya di vê topraxa Tirkiyê de weke gundê Êzdiya jî rind tune bû. Tevde serkirin û tevde bi şopa qula Alman girt û çû Almanya. Dua me em wecê xwe çaxa roh tê em di wecê xwe di rijiyê. Çaxa roh di berê êvarê dikeve êvarî em wecê xwe didê êva riya êvarî em di dua xwe dikin û ban dikin. Em dibê hol hola Siltanê zî rê serê me di ber rehîna dînê zî. Û em destê xwe wecê xwe dixin û û jê êvarî çaxa em serê xwe didin ser balgiyê em car jî dua dikin. Ceme tiştine ne pîr heyî ne şêx heyî tişkî rî me bide qewlekî tiştekî ceme şêx û pîr tune şêx û pîrê me çûne Elman em bê şêx û pîr in. Mirîyak dimirê şêx hazir be dişo ne hazir be mirî dişo. Ceme nemane diherin welatê xwe dihêlin gundê xwe hiştin û çûne. Ê me berê jî xweş bûn ha jî. Berê gi diçûn koçeriyê pes xwedî dikirin çûn bana. Îca niha bane mane nemayî. Îca kêf ji xwe re xweş e. Wek alman her kes mala xwe de yê. Temîziya mala xwe dikin û û xwarina xwe dixwin û rûdinin û û ev e. Bi Xwedê karê me temîzlika hundir û li zargê em dinêrin û em şîv mîvê çêdikin, peya jî ji xwe karê cer vedikin, li pez dinêrin, li heywên dinêrin, awanî. Wekî dem em ê ka çi bikin? Em narin cer ve. Peya ji xwe dikin em jî hundir de ne. Karê mala xwe dikin, ê zariyê xwe dikin. Xwedê em gi bûkê me gi baş in û gi jî req in û em jintiyê hev in û em ji hev hez dikin û em bi ruh û canê hev re in û em her yek em yek ji re em di du jî reqê ne, em yek ji elman in, em yek ji xaltan e, em her yek ji berekê ne. Em gelkî ji hev 25 malê li viranê em ji hev xweş in. Em giş ser xatira hev de diherin tên em ji hev û di xweş in. Û ewanî ku û ê pembiyî wî hebe pembiyî wî heye. Bîrî wî hene tiştê wî te dî xweş derbas dibe. Hema em ê xwe bi piyê xwe em dikin. Ê mala min ha. Ê mala min em bi piyê xwe dikin. Em hezar barî şikriya xwe jê tînin. Xweş e. Tifaqa meriya hebe, hizûr hebe, xweş e. Alman wer ber malê ez narim. Kêfa min ji alman re nayê. Zargî min li alman in jî wa yek dike here, yek berê lê yê. Ez narim. Berê xelkê şivanî dikir. Ka anku niha kes nare şivaniyê nake. Kes zor û zehmetiyê nakişîne. Gişî li ber malê yê. Berê pez diçû çolê mexel dikirin, şevder bûn. A niha ne were yê. Niha pezê wan tê hewşê bidoşin, şivanê rakevin nîro, nîro wê derkevin ew ê biçêrîn û bîn car tê hewşê. Bitirsin çaxa merî bi zimanê xwe karibe tu tiştek jî tune yî. Û em em di îtbariya me qasî îtbariya Sulmanan bi me tê bi bi mêrkê Sulman nayê. Em niha rikane her dikana em bê çi bîni perê me tune bê heftakî dehriya îtbariya wan me tê hema bi xwe bi xwe bi hev û din nayê. Her kes wexta çaxa wexta rojiyê me dibe eydiyê me dibe Sulman heya dewlet jî tê. Tê eydiyê me dikin tê tê ev şekir qurban îş dezgem çê dikin. Giştik mane bi Xwedê bi Xwedê kes qarşî me jî nabe em ser ola xwe ne her kes her kes diçe riya Xwedê. Em sisê şêşim restê, şêxist restê, sicadîna restê cuaxê xwe re digirin. Ne ne roja ne roja em ser hev digirin. Em ser erdan û milkun û bîrin û pemboy û garis diçînin, genim radikin ew pemboy ne. Ji bo dîn bû, ji bo diyanet bû, ma ji bo çi bû? Wan ka dûra dua dikin, ji bo çi dikin? Ne ji bo dîn û dinyatê xwe dikin. Bûkê hine dikin û dikin erebê û digerîn û tînin mala zêve datînin. Ma we çi rê me ji we re ye. Gundê Zîdiya Evra Birc, Axmast, Olaxçî, Mermenîk, Zewrayî, Îşxanê, Qoriyê, Gedeyê, Xirbê Belekê pir in. Hîn jî heyî hew tê bîra min. Pir in gundê me Êzdiya pir in, Êzdiyê me pir in. Olaxçî, terîn berê Olaxçî, gundê me pir in, miletê Êzdî pir in, çewra me pir in. Em di her cem hev mîvanî, em di her şîna mirî dimire em di her rin. Em di her cem hev û tên. Yê Êzdî ne ki meriyê hev in. Bîra min tê. Ê zewacî berê çi bû? Berê wek niha dawet tune bû. Ji deha dawetek hebû lê dixistin. Dawet tune bû. Ew ê piyê wê bigirta bivira wê malê, ê wiya baniya vê malê berdêlî dikirin. Ka îcar niha bi şîranî bi dawetê, derxistin bi dawetê, gişî bi dawet îcar çêdikin bi saz, bi tişt, bi ga û şerjêkirin, bi pez û şerjêkirin. Berê ne wanî ku bû xîzan. Berê çi bû? Berê ew ê jêr sê zêr bikiriyana, çar çek dikirîn û derdixistin. Ne weke nuha bû. Nuha her tişt heye. Nuha bê gelînlix dernakeve. Ne ser berber dernakeve. Bûka nuha tu ne bi berber û tu neyn û tu tiştê wê nekir û derdikeve. Li bazarê dikin û nuha xêra Xwedê ye. Ji erdê me heye em kane her Ewropa. Berê jî milet ê çû Sûriyê ê çû dera em tu carî em ji vê derê neçûne. Tu merkezî ra me li vira kê. Ji vira neçûn. Me gund xera nekirî. Ana gundê ziyad tu çiqas bigir negir giştika tu topî ser hevû dikir car di qasî nîvî gundê me tune. Her yekê maleke du mal. 366 gundê xalta bû tevde. Aliyê aliyê Diyarbekirê tevde çûn xera bûn te çûn Almanya. Avayî digeran avayî digeran digeran car di doşî Car diçû ser bi wê mala ku ewlê hatibû tu car diçû wira. Berê diçûn cem hev û di, kes nema dihere cem hev û di. Ne weke berê her îmkan çêbûye ha. Her tişt çêbûye. Rê û risman çêbûye, pere heye. Ne weke berê. Însan berê muhtac bû. Însan berê birçî bû. Însan berê kêm bû, nezan bû. Berê me sed malî ji vê derê av ji bîrê dikişand. Îca her kesî bîrek li ber malê lêxistiye. Berê însanî nezan bû. Îsan îca her îmkan derketî, her tişt, her sin'et derketiye.